Zincîra koçberkirina Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bi zorê ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ve berdewam dibe, piştî ku DAIŞ'ê di dema desthilatdariya xwe de Kurd ji bajar û gundewarên herêma Girê Spî Til Ebyed bi zorê koçber kirin, vê carê fermana koçberkirina Kurdan ji bajarê Reqayê jî derxistiye. DAIŞ'ê ew kat derxistin, kat bela kirin, camiyan de bang kirin ku miletî kurmanc lazim e gî midet 72 saet dane milet, milet gî ji ko ew ji Reqê derkeve. Piştî fermana koçberkirina Kurdan ji Reqayê, malbatên Kurd yên ku ta vê dema dawiyê li bajarê Reqayê mabûn, ew ji ber tirsa ji kiryarên rêxistina DAIŞ'ê û metirsiya li ser jiyana xwe û zarokan, ew neçar û xemgîn dev ji mal û milkê xwe berdidin û piraniya wan berê xwe didin Kobanî. Xîlalî saetekê me hinek xeber dane me di nêv bajêr de meşiyan got derkevin. Got bira kurmanc derkevin û em jî tirsiyan ino me bigirin me şerî tema emala DAIŞ tune ye. Me got wê wenî filimekî bikine û em tirsiyan. Albê derkevin, kurma derkevin. Yahûdî em 50 sal e li vir in. Ketine vî xanî, ketine vî xanî, ketine vî xanî derdixîne. Tema hinek berê mal derneketine. Divê malê van derxîne em kê tê dernaxîn jî em ê serkevine ji xwe re bibin herine. Û dinya xerab e kirine. Xwedê wan ji wir rake. Em malê xwe gihîştin xwe dikanê xwe hîştin, malê xwe hîştin. Em derketin hatin. DAIŞ'ê ji Kurdên Reqayê xwestibû ku ew di riyeke destnîşankirî re Koçberî parêzgeha Hemsê û herêma Tedmurê li welatê Sûrî bibin, lê ji ber ku xelkê Kurdên Reqayê li wan deveran tune ne, ew piştî ku ji Reqayê derketibûn wan rasterast berê xwe dabûn nav xelkê xwe li Kobanî. DAIŞ pir serî milet lê didê. Li ma kitab li eşaîrê gotin, emir derxist î ku bes kurmanc şorê bike kê derkeve. Derkeve here Reqê Cisrîn ne here Tedmur. Ê milet kê bo kerî zorê ku de em 18 zorî me sûzkê kirine em derketin. Em hatin vê derê. Kurdên ku ta vê dema dawiyê li bajarê Reqayê mabûn, ew ji kevnê salan de ji Kobanî û Girê Spî Tel Ebyed koçberî bajarê Reqayê bibûn, ew ji aliyê ziman û zarava xwe de û her weha gerdîşên wan yên civakî hîn wekî yên xelkê Kobanî ne. Li cem rêxistina DAIŞ'ê tenê bes e ku yek Kurd be ta ku fermana koçberkirina wî derkeve. Ev malbatane jî mînak in. Ew Kurdên bajarê Reqayê ne û bi fermana DAIŞ'ê hatine koçberkirin û bi zorê ji malên wan hatine derxistin. Emer Kalo, Rûdaw, Kobanî.